Ev agirê ku li kargeha kaşê derketî li parêzgeha Dihukê hatbû kontrolkirin careka dî ew agire derketiye. Ez dê zanyariyên bilez ji hevkarê xwe Heyder Duskî wergirim pişingê dê vegerime ser meseleya mûçeyê. Heyder ez hême defte agir bû çî careka dî dest pê kir heta nûke ziyanên wî çi ne? Şeyan, ev çarêkek bû bi durustî tîmên bergiriya şaristanî dubare ev komal pişt min diyar kontrol kire ve ji ber ku berdewam ev e bijim ez çim bijim ev e hêvênê wî filîneyê ku tête berhemînan berdewam madê xam yê filîneyê tête vêrê li vê kargehê tête berhemînan hêşta dî kêl ya hindek ciha bilind bîtin ev e hemiya gîniyet mezin da bûye. Demê agir vê keftî, Hemîd pirt û belav bûye maye li serê vê derê. Vêca di bin ve wekû xudan û bergiriya şaristanî jî dene diyarkirin. Agir di bin ve heye. Her dem bû demê, her dema micalê xwe dît yan jî bêjim hewa fi nav kete ve dubare agir ser her de tev ve. Zerar û ziyanê wê yê di madê ez destpêkê behs bikem. Ji ber ku xweşbextane zerar û ziyanê di giyanî tenê bergî enda karmendekê bergirî şaristanî bi sivikî birîndar bûye. Zêdetirî 23 mal li ser piştbestina wan ser vê kargehê bûye. Ev e yek ji kargehên serekên berhemênana filînê li parêzgeha Duhokê û Herêma Kurdistanê. Ew bijim qebarê ziyana wan ketiye ew dene diyarkirin zêdetirî 50 defterên dolarî ne. Ji ber ku 25 heta 30 tanan yên filîney di vê derê ve hazir kiribûn. Ew pareyê hey jî kiribû wî filîney re. Bû çî û çawa wek wan bû min daye diyarkirin. Ewa rêkeftinan hevbestin gel yek ji kompaniyên dirustkirina taweran rêkeftin îmza kiribû bo hindê filîney bo wan dirust bikin. Ewan nêzîkî 25 heta 30 tanên dirustkirina filînî ku hazir bûne. Ew dibêjin heta 10 tanên filî ew bêjim 10 tanên filînî yên dirustkirî ev li vê tanişta min jî diyarkirî hebûne. 10 roja têlin bo hindê hîç bihên zarar û ziyan yan ku ew bêjim metirsiya girberbûnê li ser dirust nebî li tanişta wê hilgirin. Ev e bo hindê ye ku di nava bînasaziyê de şêweyekê berfireh vê domahiyê de tête bikarînan ji ber ku teknolojiya geştiye wê radeyê ku gelek nava bînasaziyê de bête bikarînan zarar û ziyan geştiye vê ev ew şêlmanê di nava bijim nava vê vê kargehê de hemî hilweriyayîne xarê ji qebarê zêdeyê mezin yê agirî. Heta nûke egerê rasteqînê agirî nehatîne zanîn kaş encamê çi bûye. Lê wekû li girte vîdeoya ku destpêka agirî bûme bûm bi dest Rûdaw jî keftiye. Bele bele. Agir ji yek ji wan kargehên dirustkirinê de dirust bîtin heta nûke metirsî nîne. Hevkarê min yê dijtin pê xwe mirov nekete vê vê ew diya yê asinî ji ber ku bijit karebatê de heye. Gelek cihê tu hêşta karebatê de metirsiya herfînê li ser temam ya ya projey heye. Temenê vê kargehê zêdetirî 15 sala ye. Ew ên lê kar jî dikin hemî yek xêzan in. Wate mam, biraza, kur, bab yani ev e ya ya binemalê ye wek ew dene diyar kirin. Heta nûke zerer û ziyana rasteqîne wek ew zêdetirî 50 defterên dolariye lê texmîna ya bergiriya şaristanî heta rewşaran bîtin ew raporta dawiyê berhev dikin û egerê rasteqîne yê agirî dene diyar kirin ka eger çi bûye ev agire vê keftî ji ber ku zêdetirî dem berî demjimêr sêyeke wate ez çim bijim ev zêdetirî du demjimêra her berdewam agiriyê Dirust bîtin wê ve min te ve. Spas bo zanyariyên te Heyder tu ji Kuaşê li Dihukê yan Sêmêlê li gel bûyî destê te xweş bin.